Belê temaşevanên hêja gefên Tirkiye bo encamdana operasyonekê li ser sînorê Bakur û Başûrê Kurdistanê taybet jî hemberî Rojavayê Kurdistanê helwesta aliyan jî Nîzameddîn Taş siyasetmedar li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e bi xêratî kekê Nîzameddîn. Kek Nîzameddîn niha duhî Wezareta Derve ya Amerîka her wiha Konsulxaneya Giştî ya Amerîka li Hewlêrê huşdarî da welatiyên xwe ku ji li Rojavayê Kurdistanê û li Iraqê metirsiya operasyonekî Tirkiye heye dûr bimînin ji wê derê. Tu çawa dixwînî vê daxuyaniya Wezareta Derve û ya Konsulxaneya Giştî ya Hewlêrê? Amerîka dewletekî mezin serekî ye. Ew Tirkiye hevalbendê hevdûyê ên NATOyê di îstixbaratê de xurt e. Ji bo vê ew axiftinên konsolxane ne ji xwe de ye. Yanî li ser esasekî îstixbarat çêbûye. Ji bo vê cidî girtine ev daxuyanî dan xuyakirinê. Ji mêj de ji xwe Tirk dixwaze esas li Rojava operasyon çêbike. Amerîka xwe musade nedida. Rûsya qismen musade nedida ji bo vê texîr bû. Feqet Tirkiye daîm li firsatê digere. Mesela Erdogan beriya biçe Endonezya bi Biden re dixwast hevdîtinekî çêbike ne diyar bû. Ev teqandin çêbû. Hevdîtinekî kurt lê belê bû. Li wê derê ku berî dû re li Tirkiye serokê CIA serokê îstixbarata Rûsyayê hevdû dîtin. Ji bo wî ji xwe ewkekî heye. Yanî daîm Tirkiye esas ji bo operasyonekî çêbike li firsatê digere. Diyar e heta niha ji Amerîka, Rûsya wan pir zêde ewk nedît. Lê belê dixwaze zemînekî jê re çêbike. Ji bo vîya li Îstanbulê, li Taksim teqandinekî çêkir. Yanî ev yek wekî zemînekê tu dinirxînî? Ev zemîne bû ji bo vîya re. Yanî kî dibe kêfa wî. Ew Tirk niha dibêje Kurdê Rojava yanî PYD wan qesede wan çêkiriye. Ne mimkün e. Wan çênekiriye ew dibê na. Pkk jî dibêje me çê nekiriye lê belê dixwaze kî dibe kêfa wî. Yanî dixwaze Îslamî, dixwaze pkk îhtimalek pir zayîf e lê belê kî çêkiribe di bin kontrolê dewleta Tirk de bûye. Ya wan bi xwe dest çêkirinê ya jî jê îstifade dikin. Du armancê wî heye. Yek ji bo li Rojava operasyon çêbike, yanî vî firsatê, vî zemînê bixe di destê xwe. Dudu ji bo ew kê, yanî ji bo Tirkiye diçe hilbijartinê. Di hilbijartinê de carekî dinê ji bo rey AK Partî, dengê AK Partî zêde bikin, ji Tirka re ewk lazim, ji dewletê re çalakiyê di Tirkiyê de, di nav milet de şovenî carek din bilind bibe. Ji bo vîya çalakî lazim e. Yanî sebiya jî merû dikarin bêne esas. Ne tenê ev çalakî, ev teqandin çêbû, belkî ji vira şûn de berdewamiya vîya jî hebe. Heta Tirkiye gihîşt her du aliya de gihîşt armancê xwe. Baş e Kekê Nîzamedîn, mesela opozisyona Tirkiyê ku di hilbijartinê de niha di wa rapirsiya de dengê wê ji ê Tifaqa Cumhur zêdetir e. Yanî opozisyon çima helwestekê nîşan nadê hemberê vê yekê? Me di Tirkiyê de problemê tê jiyankirinê esas lazim bû partiyê muxalîf yê muxalefet 70% be. Partîkî din şûna AK Partî de be 10% ser bigirte ê serkeftî be. Çimkî 20 sal e iktidar problem tê jiyankirinê, gendaliyê, aborî aborî krîzî krîzekî mezin de derbas dibe, tu problemî din nayê çareserkirinê. Feqet rexmê viya AK Partî hîna jî rast e. Du sê meh berê ket bin siyê, lê belê van rojê dawiyê de carek din 35%, 36% heta AK Partî dibêje em 40% in. Ji bo çi? Muxalefet di Tirkiyê de nîne. Esas mesela CHP muxalefeta esas e. Lê belê ew jî ê dewletê Tirk bi xwe çêkir. Yanî cevherê dewleta Tirk esas li ser bingehiya CHP çêbûye. Ne partîkî di meseleyê Kurda de mesele çareser bike. Yek ji CHP muxalefet ji bo bibe îktîdar kar nak. Ji di muxalefetê de bimînin. Hiç serkeftî nîne. Tu hemlê wan nîne. Rexmê eqas problema mesela vî dawî de Erdogan hemle li ser hemle ew kir. Niha ê hêdî hêdî bilind dibe. Îtîfaqa Cumhur e. Ê esas di ciyê xwe de ewk dike, disikiniye Îtîfaqa Milet e. Eger muxalefeta CHP ê Îyî Partî cesaret bikirina bi HDP'ê re îtîfaq bikirana, 100% îqtidarê ew biket destê wan. Feqet eqas bê zirav in, eqas yeteneksiz in, eqas ji îqtidarê dûr in, yanî ji zîhniyetê îqtidarê dûr in, cesaret nakin newêrin bi HDP'ê re ew bike. AK Partî ji HDP'ê re divê tu partîkî terorîst e rexmî wî dibînin. Hîna jî mesela ew muxalefet cesaret nake bi HDP'ê re bike. Di meselê Kurdî de jî tu nîzîkbûnê wan ê baş nîne. Rast e belkî er Babacan û Davutoglî hinek diha di meselê Kurd de Tiştê baş dibinî lê quwetê wan nîne. Esas quwet di destê kî de ye? Di destê CHP'ê de ye. Di meselê kurdî de hiç ewk nîne. Yanî em dikarin bibêjin KK Nîzamedîn ku formasyona nîjadperestiyê li Tirkiye dewlet wekî mijarekê bi kar tênî ya ku herdem bikaribê xwe baş organîze bike. Zeke hilbijartina berê de a beriya wî de AK Partî esas ji îqtidarê ket. Yani nikarîbû hikûmetê ew bikire. Hilbijartina lez qerar girt di nav sê meha de li hemû dera ew bom dîsa eynî çual li Taksimê teqandin çêbû li hemû dera teqandin çêkirin 300 û nizam çend 47 însan hatin kuştinê belkî daha zêde hatin kuştinê Gotin Tirkiye têk diçe ji bo vê di nav çar meha de di tarîxê AK Partî de dengê herê mezin ew kir 49% het 50 girtin. Tirkiye de millet milletê Tirk ne demokrat e. Şoven e. Wî nakokiyê aborî ew dibe piçekî xwe dûr dixin lê belê wî çaxa bû mesele Tirkiye, parêstina Tirkiye hemû nakokî xwe didin alîkî li xwedî li ewkî derdikevin. Ji bo viya îhtimalê mezin heta hilbijartina Hezîranê li Tirkiye çê bibe yek Tirkiye firsat bibîne ey operasyon pêş bixe li Rojava bi wî rengê Türk milet li dora xwe kom bike du di Tirkiye bi xwe de van çalekî ewkî bi destê pir kes bi destê kî çê bike ew ê di xizmetê îqtidara AK Partiyê de be. Kekê Nîzamedîn niha bê erêkirine Amerîka, Rûsya, Ankara dikarê operasyonekê li Sûriye li dar bixe? Yani ger cidden Amerîka musade nede zehmet e. Rûsya cidden musade nede zehmet e. Lê belê ne Amerîka ne Rûsya gor berê xurt nînin. Misal mesela Türkiye destê wî xurt e. Yek dikarim bêje Swêd, Fînlandiya tamam em ê çavê xwe bigirin bila bikevin NATO miqabilê wî tu misade bide ew kî. Er li rojava operasyon çê bikim silahekî di destê ewkê de. Di destê Türkiye de. Şerê Ukrayna îdî hêdî hêdî ber bi ewkê diçe. Di viya de rolê Türkiye serekî ye. Vî vî nakokiyê dikare bide şixulandinê. Yani dikare jê îstifade bike. Sisê Türkiye da alternatîfê AK Partî nîne. Ji bo viya mesela eğer Amerîka carek din qerar bide bêje Türkiye hinek xwe biguherîne lê belê bila di îqtidarê de bimîne dikare hinek tavîza ewkê bigire. Yani Türkiye niha du tişta ji Amerîka dixwaze. Yek dibêje teyarê F-16. Bigire baş e. Negire jî lê ne meselekî pir stratejîk ji bo Tirkiye bikeve. Du du daxwazê Tirka çi ye? Dibêje misade bide ez li Rojava operasyon çêbikim. Hedefê Tirkiye yekemîn çi ye? Esas ew serkeftinê di destê, mewzî di destê Kurda de tune bike. Ji bo xwe dibêje hebûn û tunebûn. Îllah dixwaze firsetekî bibîne li Rojava operasyon çêbike. Feqet Konsolê Amerîka vî dawî de got li Başûr jî dikare yani îhtimala operasyon çêbike. Na Tirkiye li Başûr operasyon dike. Feqet eger ji bo wan sahayê berê ji xwe dikir. Eger ji bo vana bigota ê negota li Tirkiye li Başûr jî operasyon ê bikin. Demek ki hinek sahayê din hene. Yek, di destê Tirkiye de cî operasyon çê nekiriye, Qendîl e. Di du, Garê ye. Sisê, car cara ji xwe li Mexmûr dixe, ew hedefê wan e. Çar, Şengal e. Na zehmet e. Yanî em dikevin zivistanê. Di zivistanê de operasyonê eskerî pir zehmet e. Ha dikare carekî de bi operasyonê noqta li van dere ew bike. Ji xwe li her roj bi teyara lê dixe, daha bi şîdet dikare lê bike. Lê ez texmîn nakim were berfireh, dûv dirêj car di zivistanê de jî li van sahayên nû de operasyon ew bike. Ji bo viya Tirkiyeyê ew quwet li destê wî de heye. Ji xwe ew sahayê niha operasyon çêkiriye li Heftenînê, li Avaşînê, li Zapê, li Xakurkê hemû xistî dest xwe. Yanî ji belkî ji bo paqijkirina ê dawiyê de mayê bi tundî carek din operasyon li wan derane ew bike, ciyê din jî bombe bike lê ez texmîn dikim operasyon daha zêde Tirkiye firsat bix dest xwe li Rojavayê pêş bixe. Kekê Nîzamedîn baş e li Rojava yanî sekna Kurd divê çi be? Bi taybetî rêvebiriya xwe sergo dizanê dibîne ku gefên gefekî mezin ya operasyonê heye, metirsiyekî mezin ya operasyonê heye li hemberî Rojavayê Kurdistanê. Ji bo pêşîgirtina vê ne tu hewldanên rêvebiriya xweser yan jî QSD yanî wekî nimûne diyaloga Kurdî dikarê bibe asteng rêgirî li hemberî Na QSD, PYD, QSD heta niha Eger bi ENKS re îtifaq bikira, nêzîkbûnek bi Başûr re eleqê xwe xurt bikira, bi ENKS re îtifaq bikira, ev tehdîdana nîv nîv çûbû. Me qesed de bi deh hezaran şehîd dane. Kurdê Rojava, yanî esas merim ban nekin ji bo partiye jî. Kurdê Rojava bi deh hezaran însan şehîd dan ji bo girtina Rojava. Îro di bin tehdîdê de ye. Ê zemîne ê zemîne ji operasyonê Tirka re vedikin ne qesede ye. Dibêjî qesede bi PKK re ye. PKK îro ji bo ev Kurd li Başûr li Rojava mevzî xistî destê xwe dibe sebeb hemû ji binî re têk bibe. Yanî PKK êdî bîye bar ji bo Kurda. Ji bo vîya qesede lazim e cidden mesafekî veke. Çimkî dunya jî xirab bibe, ew zîhniyetê PKK nayê guherandinê, PKK jî misade nade qesede û ENKS bibe yek. Çareserî naxwaze. Ji bo Îran naxwaze. Pkk rexmê Îranê nikar tiştekî bike. Ji bo vê lazim e qesede Kurdê Rojava îdî qedera xwe bidixe destê xwe, xwe piçekî ji ewkê ji vî zemînê dûr bixe, di du bi ENKS'ê re îtîfaqek çêbike. Çiqas dirêj bike zerar dide wan. Çiqas dirêj bibe eqas ew ê derbe bixwin. Ê Kurd jî tu zanê aqilê wan çi ye? Tişta çareser nakin, dirêj dikin, dirêj dikin, bêtehm dikin, dûr re îcarê aqilê wan tê serê wan, zaten firsat ji destê wan derdikeve. Ji bo viya Başûr dikare rolekî baş di viya de bilîze. Serok dikare cidden ji bo belkî perçê dinê pir zêde zemîn ji viya re nîne lê belê ji bo Rojava dikare carekî dinê însiyatîfê bide ser xwe. Vira jî lazim e di vî aliyê de, di aliyê dîplomasî de zextekî li ser dinyayê jî li ser eleqekî jî baş bi ewkê re çêbike belkî yanî zehmet e lê belê lazim e li Rojava îtîfaqek çêbibe. An tehlîkekî mezin ew ji bo Rojava çêbibe. Gelek spas Kekê Nîzametîn Taş siyasetmedar li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê me.